Vê carê bi ferehî em ê gotûbêj bikin li gel mamoste xanim Esmahan Dawûd, nûnera Şepêla Pêşeroja Kurd li Sûriyê ku li Herêma Kurdistanê nûnera Şepêlê ye. Li vê derê li stûdyo bi me re amade ye. Bêhtir em ê gotûbêjiyê li ser çi ji enekesê tê xwestin gotûbêj bikin, gengeşe bikin. Xanim dema te baş be, spas ji bo beşdariya te. Bêguman niha jî mamoste Muhsin Tahir baş behsê kir ku amadekarî baş têne kirin yan di demeke nêzîk de kongra çaran ya enekesê were lidarxistin. Çi ji enekesê tê xwestin ku di vê kongrê de bike wekû guhertin, çaksazî, çi ji enekesê tê xwestin? Belê, ji xwe silav û rêz ji bo we û ji bo temaşevanê we. Bi rastî Encûmena Niştimanî Kurdî li ber merhelak yanî hestiyar e. Divê wilo lêvegerek yanî bi cidî li xwe vegere, şaştî bin, eger kêmanî bin, heger alozî bin ku ev xîlala ji 2015 de heta niha kongir çênebûye, wextê ku kongir ê çi be, ê partiya be, ê saziya be, ê çi be, heger ku texîr dibe, alozî dikeve karê wê de. Ji ber guhertin tê çênabe, nerîn xweşik nayên guftugo kirin. Ji ber wilo encûman bi rastî ketî aloziyekê de. Tevlî yanî ewamilê ê wek dibêje ê xaricî jî hene ê giştî te'delê bê. Lê mixabin heta ê daxilî jî hiştî gelek te'delê bê. Ême ez dibînim em wek partî jî dibînin wek Encûmena Niştimanî Kurdî jî gerek em dibînin gerek cidî Encûmena Niştimanî Kurdî çend nuqat hene li ser bisekinin. Wek? Yek jê meselen ana navê wê Encûmena Niştimanî Kurdî. Gelo bira kesê niştimanî bira di nav Encûmena Niştimanî Kurdî de peyda dibin? Yan kesin wilo bi ser partiya ve nin û me bi navê partî yani bi navê niştimaniya me wan xistiye nav Encûmena Niştimanî Kurdî de. Bi rastî em ez dibînim ev nuqata nuqtaya divê xweşik bê şerhkirin û bê Yani mebesta te û kesin bi ra kesên serbixwe kesin bi xwe bi ra niştimanî bin ne bi ser partiya girêdayî bin. Bi ra niştimanî bin, hestê wan, helwestê wan ê niştimanî bin, gikaribin rolekê di Encûmena Niştimanî Kurdî bibînin, ev nuqtaya yek jê muhim e. Belê. Ya di dua di xîlala vê fetra hanê de bi rastî wilo û yanî wek hatî xuyanîkirin û bi rastî jî wilo ye, çend partiya di hundirê Encûmena Niştimanî Kurdî jî destê xwe danî ser hemî lîcana, hemî heyata. Ev partiyê din mesela hema em bên yek jê em, wextê ku em dûrî hemî meselen partiyek heye di çar lîcana de ye, Şexsek heye di partiyekê de di çar lîcana de ye, di çar heyata de ye, di çar cîha de ye, di çar xocehiya de ye, lê partiyek heye bê pehr e. Ev partiya ku bê pehr wê çilo karibe berevaniyê di ber vê encûmanê bike, wê çilo karibe dîfaê di ber de bike, wê çilo karibe. Ev ev pirsgirêk di kongra bê de wê werin çareserkirin. Gerek bê çareserkirin. Heger ki neyê çareserkirin wê encûmana me bimîne di vê aloziyê de. Ez dibînim divê çareserî jêr bê dîtin. Ev partiyê ku ji wan nav li wan dikin partiyê çûçik in, partiyê ku gi muhemeş in, partiyê çilo ne divê talema tewankirî şirîk bi xwe re. Di hundirê Encûmena Niştimanî Kurdî divê rola yê hebe. Ne maniya wê ev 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 şexsaya karê îdareyê bi ku ev şexsê din nikare. Hemû kes xwe dibîne siyasetmedar, hemû kes xwe dibîne nûsekretêrê partiyekê yê karê îdare bikin. Ya dinî a ku muhim berdevkê Encûmena Niştimanî Kurdî divê berdevkekî wê çê bibe. Ji ber helwestê cuda cuda derdikevin. Derdikevin yanî bi rastî ev jî cihê aloziyê ye. Dibe dibo ki rexnekê li ser me ino meselen îro Esmehan got me got yekî din li hundir ne wek min dibêje yekî din li Ewropa ne wek min dibêje. Ev dibe Li gorî agahiyên me wê berdevk di kongra çaran de wê were destnîşankirin. Û rola jinê Ala es yani her dem em ceme partiya jî wilo ye û li cem çîkayî jî em dibên divê rola jinê hebe divê rêjayê niza çi qesed be ser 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 erdê nayê tetbîqkirin. Yani ana jî mesela mamoste Muhsin jî digot no divê rola jinê hebe û divê nisbayê pirtir bibe gelo rast rêjayê zêde bibe gelo wê bira rola xwe bibîne ya wê bibîne ew jî wek şikle hema wilo wek dîkor Di nav wan de bûye. Cihê biryarê de be. Divê çi rolekê bidin jinan? Êm ez dibînim gerek jin jî têkeve lîcana de, têkeve heyata de, dikeve cihê qerarê de. Ne walla hema va meselen partiya me, min rola min dora min rêca jinê kiriye 50% û ez ti rolê nedîmî. Ez wê nexim di ti cîha de, çi cihê muhim de, cihê biryara de. Ê ev nabe rola jinê yanî bi rastî. û rola ê serbixwe ne bi ser partiya ve bin. Ana hemû xelk rexna li me dikin, dibê çi kesê ku serbixwe di nav encûmena niştima kurdî bi ser partiya ve girêdayî ne. Ê wextê bi ser partiya ve girêdayî bin. Wê çi karibin çi yanî ji bernamecê cudatir ê meclisê karibin ji te biqedimînin, nikare tişkê ji te biqedimînin. Wextê ku bi ra musteqil bin û bi ra serbixwe bin, wê karibin efkarên nû, tiştên cehdê, belkî tiştek heye li cehdê xelk ji min re nabêje, ji ber ku ez Encûmena Niştimanî Kurdî me ez di partiyekê de bim. Bestê wextê yekî serbixwe be wê yek bêtir karibe dilê xwe jêr veke û rehetiyê jêr veke, wellehî ev meclisa ya wilo ba baştir bû, ev meclis wilo ba baştir bû, bêtir Xelk nerînê xwe û rehetiyê xwe ji wan re dibêjin. Em piçekî dûrî cehdê ketine. Rast wek me got ewamilê xaricî henin. Baş e ew ewamilê xaricî çi ne? Yanî niha te behsa pirsgirêkên rêxistinî yên hundirîn yên ku navxweyî te kir. Ev sedemên derve, ev sedemên ku ne bi destê enekesê wekû alozî û şaşitî û kêmasî çi ne? Rast ê me ji xwe em wek tevgera siyasî bi tevayî wextî ji destpêka wê de heta roja îro me xwe didît ino em opozîsyonin di wecihê vê rejîma hanê de û piştî ku şoreş pê ket em tevlî opozîsyonê bûn bi şiklekî otomatîkî ji ber ku helwesta me teva bû tevgera siyasî giştikî û ev ev Encûmena Niştimanî Kurdî wek sîwanekê ji encûmana ji partiya encûmanê re û em giştik jî yanî Bi reza xwe, bi razîbûna xwe û bi fikir û ramanê xwe em muqteni'in bi ara û efkarê vê encûmanê. Ji xwe li tevlîk şoreş ev esbabê yek jê şoreş çêbû. DAIŞ hat mentiqê, feqîriya mentiqê. Lê a ku gelekî te'delê kir desthilata PYD'ê. Desthilata PYD'ê ku wextê ji destpêkê di wextê ku rejîmê ew xist nav çavê me de û ji bo ku du cebha di wecê xwe de veneke wî menatiqê erebî spartin xwe û menatiqê kurdî PKK xist nav çavê me de û PYD xist nav çavê me de ji bo ku bibe wek birakujiyê û bibe wilo wek herba ehlî û bibe wek tiştekî û tişkî rejîmê tê tune ye. Ev ya gelekî te'del me kir. Yanî xortê me îro ro meselen partiyê me wextê em derdikevin çalakiyekê dikin xortê me li hundir nemane. Mane berê yanî destpêka şoreşa Sûrî wextê ku şoreşa Sûrî çêbû li ser milê xorta rabû ser xwe. Ne ez û ê din û ê din rabûn, xort rabûn ser xwe derketin cehdê û şoreşa Sûrî pêk ket. Û çi şoreşê dinyayê hebe? Yani kesê nikarîbû bibe berevan di ber ev xortên ku niha derketin. Ev xortên derketin yani ne ji ber ino nikarîbû. Yani ya divê sîlah di wec ji ber ku şîarê me wek Encûmena Niştimanî Kurdî û wek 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 partiyê siyasî jî No ev şoreşaya divê silmî bi, aştiyane bi. Û ca çilo tewca bira û bira. Yani eva hîn zehmettir dibe. Ji ber wilo Encûmena Niştimanî Kurdî heta niha destê yê paqij e. Ne destê wê ti kuştinê nebûye ne ne Kurdî û ne xêrî Kurdî. Lê PYD'ê mixabin tiştek nema û di mafê miletê Kurd û di mafê Encûmena Niştimanî Kurdî nekir. Çalakî sekinandin, partî nehiştin, heta nema tiştin civînê xwe di malê xwe dibikin, mekatibê wan dişewitandin, çalakvan digirtin, xortê xelkê dibin komkujî bi yanî sê çar pênc ku yanî bêtirî pênc komkujiya li navçeyê Kurdî çêkirin ji bo xelkê bitirsînin xwe têxin bin metirsiyê de ê berê xelkê û birçîbûn û heger ku derfetek şixul hebe divê ê layengirê wan be ê hevalê wan be heger ku heta mazot ev tiştê xaz tiştê ku pêştiwaniyê rojane ne Gi ne ê gi li gor fikr û ramanê wê bê hesariyê ji wan Baş e mamosta yanî helwêsta ene kes e piştî kongra çaran wê çawa be derbarê hebûna PKK derbarê siyaseta PYD derbarê em bêjin îtîlafê komên çekdar wê çawa be eger ev çar xalan eger hinekî be. Xwe em wek wek min got min ji te got tevgera siyasî û Encûmena Niştimanî Kurdî mewqifê me wadih e ji berê de em opozîsyon in em bimînin di hundirê îtîlafê de. Xerab xerab be ne xerab be ji ber Encûmena Niştimanî Kurdî di riya muaredê re îro ro em dibînin qediya Kurdî ser masa navdewletî ye. Li Cinêfê ye, li Amerîkayê ye, li her derê ye. Ji ber wilo em tenazilê ser nakin ji ber ku em dibînin şirîk em xwe dibînin şirîkê miletê Sûrî. Me xwest em helwêst ji rejîma Sûrî jî her ew helwêst e. Ez wê helwesta me wilo bimînin ji ber ku mesîrê me miletê Kurd wek mentiqak cografî di hundirê Sûrî ve bi miletê Sûrî tevayî girêdayî. Em ê bimînin ser vê û ji xwe helwesta me ji dewletê cîran re jî berê wadih e û nû em dibînin dewletên meselen ji xwe gelek neqid li me dibe ser dewleta Tirk û nû divê em mewqif jê bigirin wek Encûmena Niştimanî Kurdî rast e belkî belkî metameyê Tirk henin wek wek dewletek wek Tirk lê ême em dibînin Tirk wek dewletek cîran hidûdê wê bi me re teqrîba 900 kîlometre ne qeweta me û ne hêza me Û tarî em Kurd in Sûrî ne. Tişkî me bi tirkar tune ye. Eger PYD berê miletê me, PYD û PKK berê miletê me da dewleta Tirk, êm ez bînim evaya tiştekî qezenca qediya Kurdî tê tune ye. Êm em bînin dewletek cîran in ne ji mesleha me ye. Doza Kurdî wê di çarçoveya Sûriyê de çarçoveya Sûrî çê bibe. Heger qediya Kurdî li hundirê Tirkî hebe, ewaya hela wê bi şêweyekî din e, bi şiklekî din e. Lê ji me îro roj me nayê xwestin. Îro ji me. Wecihê me divê li rejîmê be, berê me li rejîma Beşar be, mewqifê me ji rejîma Beşar ji berî şoreşê jî û piştî şoreşê jî ê me em dibînin ev rejîma hanê rejîmek diktatorî ye, rejîmek zalim e, rejîmek pîs e, xerab e, miletê xwe bermîla kuştî, miletê xwe tiştek nemayî miletê xwe nekiriye. Divê ev rejîma ya bê rûxandin Sûriyek demokratî, îttîhadî nû çê bibe ge hemû pêkhatiyê Sûrî karibin cihê xwe tê bibînin, di destûra Sûrî de bê çespandin û em wek Encûmena Niştimanî Kurdî, wek tey wek Şepêla Pêşeroj em rişt din ser mafê miletê Kurd ge divê di destûra Sûrî de bê çespandin û em li ser kar bin. Dawîn pirsyara xanim Ismahan, hûn dibînin ku Kongra Çaran ya ENKSê wê hêviyên xelkê bi cî bikin yan na? Em bi hêvî nin ji ber ku xuyayî gavin baş davêjin li gor tehdîratê wan û ev hilbijartinê ku giçê dikin. Lê dîsa ez dibêjim heger ev hêviyê xelkê, hêviyê xelkê gelekî di Encûmena Niştimanî Kurdî hene tevlî givan kêmaniyê giwanî me gotin jî. Lê heger di Encûmena Niştimanî Kurdî piçekî texyîrê di xwe neke û ev tiştê ku me gotin cîbicî neke, mixabin wê bimîne di vê aloziyê de û nikare tiştekî ji miletê Kurd re cîbicî bike û hêviyê xelkê ê ku xelkê li ser girê danin û ew nuqta ku te got jî ser PKK wê mewqifa meclisê jê çi be ji xwe jî PKK mewqifa Encûmena Niştimanî Kurdî û Şepêla Pêşeroj wadih e ne hewcî mirov bêjin divê di hundirê Sûrî de PKK nemîne. Divê PKK di hundirê Sûrî de çi kewadirê PKK hebin divê vegerin cihê xwe lê heger PYD wek hizbek Sûrî bimîne û iltîzamê bike bi ew îtîfaqiyatê ku me kirinin li gor îtîfaqiya bingeha Duhokê ji ber hêviyê xelkê ne. Hêviyê cehdê nin dixwaze yekrêziyek mala Kurdî çêbibe. Carek carek dî heye eger hûn vegerin danûstandinan. Ev ana yek heye li ser holê hîna ji xwe PYD ala esas inha kiriye lê ême em dibêjin heger PYD bimîne wek hizbek Kurdî Sûrî xwe bibînin hizbek Sûrî Di projeya wê, şiarê wê bibe mafê miletê Kurd di hundirê Sûriyê de, em amade ne pêrkar bikin. Lê ji dervî wê ya ji xwe ebeden tevlî em bê hêvî ne jî. Gelek spas ji bo xanim Esmehan Dawûd, nûnera Şepêla Pêşeroja Kurd li Herêma Kurdistanê. Gelek spas ji bo beşdariya te. Spas.